Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Weke ku di sosyal medyayê de jî tê hatiye belakirin û ketiye Îlke Xeber Ajansê jî birayê min Mala Seîd wefat kiriye. Wefata wî nake tiştê ku me xebera standiye bi qezayê çûye. Yanî trafîk qezasî çêbûye, bi trafîk qezasiyê wefat kiriye. Vêga cenazeyê wî nake li xestexana Wanê ye. Li wê dê destê sawcî wan de ye, yani otopsî wan herhal de yê bikin. Û texmînen sibê wê ê bîne Batmanê. Li Batmanê jî li esrê mezarlix wê wê bê defin kirinê bi xêr. Taziye evî wê kultur mehellesî Batsu taziye evî wê li wê dê taziye were kirinê. Serê me û temamê misilmana sax be û em ji temamê însanê dostê xwe misilmana em rica dikin ku jê re dua bikin û heq hiqûqê wa hebe heqê xwe helal bikin li me û li wî tev û musîbet a me û temamê misilmana em wisa zanin zanin Xwedê Teala ji we razî be. Win emanetî Xwedê bin.